Musulmanan du cejn hene û niha em berev cejna qurbanî ve diçên. Lê ji layê çend wezîr û berpirsên layenekî diyarîkirî ve tête gotin ku rêwresmên cejnê nahêne encamdan. Hevwelatî jî dibêjin ji ber ku hikûmet neşiya mûçeyekî berî cejnê dabeş biket, Bila may têkirinê di jiyana xelkî jî de neket. Ji ber ku bi tenê a may henasê li xelkî qut ken. Û dibêjin dîv şiyanên xwe em dê rêwresmên cejnê encam deyn. Boçî bisilmana da eyb tenê hebin û wa eyda jî dê wel bisilmana gên ku wê xweşiyê bi wê eydê nebin. Yanî heger eyd nebîtin pa xelk civak heke em bêjin peywendiyê civakî û nizanim çi û mafê civakî û mafê xelkî li ser xelkî û pa dê çi mînîtin xelkî. Heke wê rêkê jî li xelkî bigirin pa xelk dê çi ket. Ema bes mînîtin tenefisa xelkî bigirin wê jî bêjinê qedexe. Pêlin xelkek dilxweşî yanî hewa mûçe dirist nedane xelkî. Xelkekî ev cejneya may yanî tevî zirofê hindeyê nexweş da tevan wez'ê wez'ê gelekê berteng da nefesekî bo xelkekî pêlin. Axir ev civake ser noti sedê da musulman e. Bi dilxweşiyekê keyfekê yanî tevan cejne teda bibit bo bimîne çunku ev cejne ev e yanî cejneke diyariyeke xwedayî ye. Keyfekê te van cejna da bi te vê cejnê ji da peywendiyê civakî, sîle rehmê, dilovanî navbeyna mirovî da di zêdetir lê tê to rêkeke mirov şêt peywendiyê xwe fêstir lê bêxit nava komalgehê da. Bankxwazek jî dibêjît, Ew kesê guhdariya fermana Xwedê neket û li dîv hindek kesên nafam û dîrî Îslamê biçît, yê gunehkar e. Û pêtiviyê nivêja cejnê û hemû rêwresmendiyên ayînî û komelayetî mîna seredan û cejnpîrozkirin û dana qurbanî bêhne encamdan. Ew kesê nivêja cejnê neket, ez şêm bêjme te û pêgîriyê bi hindek rên ma bike tu yê xelet, tu yê gunehkar bî tu bawer bike. Heke ji ber in dê neket. Eger neketin wek sunneteke û naket çi çi mişkîletê danîn ew tiştekî tebîî ye mirov bi keyfa xwe ye biket an neket. Bes tu guhê xwe bide kesekî çi ji dînî nezanî tu dîn şola wî nebît û çi eleqet bi meselê virus û ma virusa ve jî nebît şolê ebeden em dê gunehkar bîn wextê em şeîrekê şeairê Rebbil Alemînî nemazin keyn. Vit em vê bizanîn. Em ayetê ji bîr nekin zalike we men yuazzim şeairallahi fe inneha min teqwel qulub. Wextê em beref mizgefta ve çîn bonê vêca cejnê, wextê em qurbanî vedikujîn, wextê em ser dana êk û du deyn, em yê şeairêt Rebbil Alemînî berz û bilind radigirîn û ev ji çi ye? Ev ji teqwa me ye, ji hejîkirina me ye bo dînê me. Bankxwazên Dihukê dibêjin ayînê pîrozê Îslamê ji kesên zana û ji Xwedê tirs tête wergirtin. Ne ku ji kesên dîrî mizgeft û şerîetî. Encamdana rêwresmên cejnê jî cibecêkirina peyama Xwedayî ye û bersiragirtina pîroziyên Îslamê ye. Lewma fere cejn zîndî bimînît û wekû wêzgehekê giring di jiyana misilmanan de birêve biçêt. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.